Bilbil Piriya guhdan lê stran û kasêt û hunermendên gelerî û heyranokê tevlî nava karê hunerê bûye. Mihemed Memo Mihemed ku bi Hemê Bavê Zêdo navdar e, hunermendê Rojavayê Kurdistanê ji dayikbûyê bajarê Serêkaniyê sala 1954 an e. Sala 1978 an jiyana hevjîniyê pêk aniye. Bavê sê keç û du kur ye. Di temenekî piçûk de hunermend Hemê Bavê Zêdo stran gotiye. Ew bi hunera miletê xwe ve hatiye girêdan û biryar da ku ew jî bi riya hunerê xizmeta miletê xwe bike. Gelek caran di aheng û çalakiyên neteweyî û cejnên Newrozê de beşdarî kiriye. Her wiha di komên filiklorî de jî kar kiriye. Hejmarek mezin ji stranên hunermend Hemê Bavê Zêdo hene û di 14 kasêtan de hatine komkirin û 10 ji stranên wî bi şêweyê vîdeoklîp hatine belavkirin. Gotinên gelek helbestvanên Kurd kiriye stran mîna Mihemed Nûrî Goranî, Mihemed Elî Şakir, her wiha gelek stranên wî ji gotin û awazên wî ne. Hunermend Hemê Bavê Zêdo gelek caran rastî girtinê ji aliyê rejêma Sûriyê ve dihat, ji ber stranên neteweyî û beşdariya wî di bone û helkeftên Kurdî de. Bi taybet di sala 2004 an dema beşdarî di raperîna 12 Adara 2004 an de kir ku girtina wî dema salekî di zîndanên rejêma Sûriyê de berdewam kir. Piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir û têkçûna rewşa bajarê Serêkaniyê, derbasbûna grûpên çekdar, hunermend Hemê Bavê Zêdo wekû her hunermendekî Kurd bajarê xwe di sala 2013 de bi cih hêla. Berê xwe da Tirkiyê û dema du salan lê ma. Piştî 2015 hunermend Hemê Bavê Zêdo berê xwe da welatê Ewropayê û li Elmanya neştecî bû. Ta niha jiyana xwe li wî welatî berdewam dike. Hêviya hunermend Hemê Bavê Zêdo ew e ku seqamgêrî û aramî û aştî vegere welatê wî û yek rêziya navmala Kurdî pêk were û miletê wî jiyanek xweş û aram û azad de bijî. Lîlaf Badir. Kamala bavê min ê, kamala bavê min ê ji banê banê.